لسر روشا خواندنê li zanîngeha Kobanê ku ev çend salin xwendekar li wê derê dixwînin û derçûne bawername wergirtine. Hevserokê zanîngeha Kobanê Şervan Mehmûd her ji bajarê Kobanê li gel min e mêvanê min e. Mamoste Şervan dem baş tu bi xêr hatî. Mamoste Şervan eger tu dengê min dibihîzî zanîngeha Kobanê di salên borî de wekî bingeheke zanistî li navçeyê hatiye naskirin. Hûn dikarin bi Kurtî ji me re bibêjin ka vê zanîngehê hete çi astî xizmeta akademîk û çandî pêşkêşî zimanê Kurdî kiriye? Belê gelekî spas ji bûnava û temaşavanên wê hêja. Wek em zanin zangeha Kobanî di 1970 de hat damezrandin û damezrandina zangeha Kobanî jî pêwîstiyeke pir girîng û muhim bû ji bûna herêmê. Wek em dizanin tevahî herêmên ku bin sîwana rêveberiya xwe ser dabûn, demanî ku me rejîma behs ji vê derê derxist êdî me bi zimanê xwe dayîkê xwe îfade kir û me perwerdehiya xwe bi giştî bi zimanê dayîkê didan zarokên xwe. Dema ku ev xwendekar gihîştin asta merheleyên pêş, gihîştin merhela ku êdî vekelorê bi dawî kirin, pêwîstiyek hebû ku ev xwendekar di saziyeke bilindtir da xwandina xwe berdewam bikin. Li ser vî esasî ihtiyacek hebû ku zangeh were avakirin. Lewra jî di 1970 de zangeha Kobanî hat damezrandin. Lê em bibêjin jî damezrandina zangeha Kobanî di şert û mercên pir zor û zehmet dabû. Di rewşeke ku Kobanî nû ji Daişê hatibû rêzgarkirin, nû serkeftina berxwedaniya Kobanî pêk hatibû. Em dikarin bêjin hema ji sedî şêst ji bajarê Kobanî hatibû rûxandin. Kobanî hîn di demeke nû avakirinê de bû. Lewra jî me zehmetiyên pir mezin dîtin di damezrandina zangeha Kobanî de. Duwarî avahiyan da bigir, duwarî laboratuwaran da bigir, duwarî kadrên perwerdehî da bigir zehmetî hebûn. Lê emanî me biryar dabû, me gotibû ihtiyaca vê herêmê bi vekirina zangehekê hê. Zarokên vî welatê heq kirine ku ji bûna wan zangehek were vekirin ji bo ku xwandina xwe berdewam bikin. Li ser wê esasî jî li ser hîmên akademîk me zangeha Kobanî damezrand. Di fakûlteyan fakûlteya wêje Kurdî û fakûlteya zanistên xwezayî beşê fîzîk û kîmî. Yani niha çend kolej li zanîngeha Kobanê hene? Bi rastî di rojên niha da gelek beş û fakûlte hene ji ber ku sal bi sal wekû zangeha Kobanî em berferehtir bûn, me beşên xwe zêdetir kirin, hejmarên xwendekarên me zêde bûn. Zêdetirî 12 beş niha di zangeha Kobanî de hene û 8 fakûlte di zangeha Kobanî de hene. Hemû bi zimanê Kurdî ye? Yani xwendin li wan beş û fakûlteyan hemû bi zimanê Kurdî ye? Yani siyaseta zimanî a hindir zangeha Kobanî de zimanê Kurdî ye. Ev wekû siyaseta xwe ye zimanî. Lê emanî zangeh xwe di çarçovaya zimanekî tenê de mehkûm nake. Di zangeha Kobanî de bi latînî zimanê îngilîzî jî ders têne dayîn mufredat, bi zimanê erebî jî têne dayîn. Lê emanî siyaseta xwe ye zimanî û zimanê sereke di zangehê de zimanê Kurdî ye. Lê hinek beşên me hene, beşên me zanistên civakî, beşên me perwerdehî, beşên me zimanê Kurdî ev ya bi giştî tenê bi zimanê Kurdî têne dayîn. Li emanî em dizanin yani di dwarî çavkaniyan da pêşketin di zanistê de hatiye çêkirin bi taybet di fakûlteya zanistên xwezayî û fakûlteyê me bijîşkî ew ya rêtê dayîn ku bi zimanên latînî jî mufredat werin dayîn. Niha gotûbêjên germ heye li ser yek xistina sîstema perwerdeyê entegrasyonê di navbera rêveberiya xweser û hikûmeta Şamê de. Di çarçoveya van gotûbêjan de û rêkeftina nû çarenivîsa yasayiya zanîngeha Kobanê dê çi be? Yani bi rastî heya nehînib awayekî yekser nîqaş di derbarê zanîngeha Kobanî de bi me re nehatiye kirin. Me komîteyên xwe amade kirine, komîteyên guftugûyê nîqaşê amade kirine. Ji bûna ku em û me dosyeyên xwe bi giştî zangehê jî amade kirine. Ta ku demê pêş de em nîqaş bikin. Niha di çarçoveya perwerdehiyê de ji sefê yek heya 12 desteya perwerdeyê re nîqaş tê kirin. Bêguman perwerde yani xelekeke hev beş de hev da girê de ye. Ji danîzehan da bigir heya zangeh hev da girê de ye. Sîstema perwerdeyê çawa were birêk û pêkirin aynî wê zangeh jî gu awayî bêye. Lê em dixwazin vir de tekez bikin
زانگاه کوبانی تایبەتمەندیە خۆی ڕەوشێکە خۆی جودا هەیە ji ber ku ev xwendekar bi giştî Kurdî xwandine û derbasa zangehê bûne û zangehê jî Kurdî dixwînin lewra jî daxwaza me sereke ew e zangeha Kobanî li gorî şeklê xwe niha sîstema xwe perwerdehî berdewam bike ev xwasteka me sereke belkî di zêdekirina hinek materyalan da guhartina hinek materyalan da di wê yekiran vekirîne pirsgirêk qetine sîstema îdarî li gorî rewşa Sûrî guhartin were çêkirin ew ya jî pirsgirêkîne li emanî wekû stratêjiya zangehê ku li ser çi hîmê hatiye avakirin ser wê esasî berdewam bike em zanin duh li Kobanî yani multeqakî î eşarên berfereh mezin hate çêkirin ew jî li zangeha Kobanî hatibû çêkirin rayedarên ê hikûmetê ji beşdar piştî wê serdana zangehê çêkirin birastî gelekî kêfxweşiya xwe ji ew ne ziman gulbê herêmê zangeha katiye çêkirin û cihê zanistê bê cihekî ku civak bi giştî li hev kom bibe ev jî cihê kêfxweşî ye yani mubaderên vînekî em dibînin lê em bihêvîne ku ev yek li ser erdê jî wergerandin û hêvî û daxwazê bi hezaran xwendekarên ku li bê derê xwendine xwendekarên ku li bê derê derçûne jî herin serî çiqu soza me heftû ji bo xwendekarên ew bû bi zimanê dayîkê perwerda xwe bibînin û poşman nebin wê pêşeroja we Sûrî de hebin. Başa dema ku berpirsên hikûmetê seredana zanîngehê kirin û ev daxwaziya xwe bi zelalî ji wan re got bersiva wan çi bûye çi soz danewe? براستی یعنی اما آراس اف برپرسه لی حکومت نه ایقادا پروردهی بون یا ایهانه هم بشک جوان ایقادا لشگری بون ای هرمی بون بشک جوانا جی ایقادا گرده جواک و صلح جواکی بون شورمند سروک کوماره بون یعنی وکو نخواست لجمع قحواکه و خوانجی داخواست کرد و هم تخوازم پشتی اوه ورن قحواکه لزانگه بخون لیامانی وکو نقاشه که گشتی بو ترکیب خاشی خواهش بونا دا مزراندن زانگهeke û her wiha pêşwazîkirina vî multeqasiya xwe ji bo me pêşkêş kirin. Çend xwendekar niha li zanîngeha Kobanê hene û çend xwendekar bawername wergirtine? Yani tedît di vê demê dawî da me sîstema xwendina azad jî ragihand hindir zangehê da de gelek beşên wê de ev jî ji bo xwendekarên ku kesên ku hindir saziyan de cihê xwe digirin derfetê wan ê dawamê rojane tune dikanin bin me sîstemek ji bo wan ava kiriye bixwînin piştre li zangehê jî ezbûnan dikin xwendekarên fermî ê ku dewam dikin nêzî 1200 xwendekariye û ev xwendekarên azad ê ku naxwe tomar kirine birastî nêzî 10,000 xwendekar e û nêzî 550 xwendekarî jî zangeha Kobanî derçûye bawernameyên xwe wergirtine di sazî û destgehan de jî niha cihê xwe girtine. Dan pêdan ehtiraf bi bawernameyê wan dê bêkirin di Wezareta Bilindiya Sûriyê de nîqaş li ser vê yekê heye? Bele tedît ew komîta diplomasî a hevdîtinê a giştî yanî ku li ser asta rêveberiya xwe ser giştî bû hatibû avakirin ew yek tedît dayînûstandiran bi hikûmetê re dike piştre jî dûse melef komîteyê wê tên çêkirin gor agahiyên ku wan dame ku ev awayekî zelalî hatiye nîqaşkirin û ferqiyeta va bawerneman jî wê li cem hikûmeta a Şamê were yani were tasdîqkirine ev yek gotin biryar e emanî mekanîzmaya sîstema perwerdehê demê pêş tena ew nîqaş dibe ne bawername nîqaş dibe ne bawername were biryar pê hatiye girtin. Başa beşa ziman û edebiyata Kurdî di nava zanîngeha Kobanê de xwedî pêgeheke taybet te jî got ku yek ji beşên ku ji destpêka damezrandina zanîngehê hatiye vekirin. Gelo piştî entegrasyonê û yekxistina bernameyên xwendinê li Sûriye matirsî li ser guherandina rêbazê an jî sînordarkirina vî beşî heye yan ev hêla sor el cem we? Rastî beşê ziman û wêjeya Kurdî beşê ku zanîngeh li ser wî esasî hat damezrandin. Ji bûna me ev beş gelekî giring e yanî di zanistê da ti carî me cudahî nexistiye di navbera beşan da çi zanistên xwezayî dibin zanistên wêjeyî dibin ceme em bêjin zanist bi giştî miqyaseke wek heve li emanî demanî ku mijar dibe mijara zimanê dayîkê ev xwe mijareke netewî jî dide pêş lewra ji bûna me zimanê Kurdî xeta me a sor e û di çi çarçoveyên nîqaşên çi bê ji derbarê perwerdehiyê da ji bûna zimanê Kurdî em qet ti gavan paş da nabêjin ji ber ku wêjeya Kurdî xwe îspat kiriye ku gelekî dewlemend e
و هر وها تشتین کو مدهندر وجه کردی و هرگولی زمان کردی دا دیه گلک زمان جهان کبنال جی درباس کرنه لو راجی چنا به جاره کدن ام تیخ نقاش وجه خو زمان خوا اف یک جبونا ما خطا صوره هر امد ویا کدا بردوام بکن و وک آگاهی جی کو جناب و تماشاوان مجید زانبن ماستر یکمین دزانگاه کوبن دجابه بو ماستر زمان کردی بو و خواندکارم به داوی کردن درچون و نهاج بو زیادتری سال که دکترای زمان کردی زانگاه کوبانی ببیه و خواندکار دخوننه دم که نیز پیش مدا و درچوی دکترای زمان کردی زانگاه کوبانی در کبن اف مزگینی اف نوچه که خوش ما مستشرفان کنگی و یکم درچوی دکترا دبشا زمان و وجه کردی در چه زانگاه کوبانه يعني لجور تخمين ما يعني از باور ناكم چند مهدن درج بكي يعني سه چهار مهدن ايدي دست به نها دست به نقاش کردن تزن دکترای و ورن کرن چکو دما کو ماستر نقاش ماستر هات کرن بلکه ماستر زانگه ده هنکی يعني دما و درج کرد دما کو نقاش به ماستر هات کرن یکسر ما کادروین ای دکترای پروفسور و دیتن و ما یکسر برنامه دکترای جی برخست هنگ خواندکارن که هینی قاش تزید کردن با وای که مرجدار جی خاتوما کردن دست دکترای بو زمانی که گهشت آستا که ایدی ماستر و دکترای وی وری بکردن از باور ناکم جاره کردن وی مافیا کسی که هبی وی زمانی و وی سیستم تخ نقاشه باشه دبکو هن حنجت هبن کو ماموستی یه بو پرورده کردی لباجار کوبانه وکو هجمار تیره نکنه کو وانیان لهمود دبستانان بکردی بدن هون وکه زانینگاه کوبانه دسالین چویده و نها رولاوت چوبو یجبو آمده کرنا ماموستین پرورده کردی یه دبستانان چند ماموسته جزانینگاه و درچونه براستین ها تباهی سیستم پروردهی لدبستان کوبانی به زمان کردی تیدایی يعني مسألة تديت زمان بيانيجي زمان عربيجي تداين يعني زمان عربيجي تداهي زمان انجليزي تداهي لوكو ماتريال چه ماتريال زانستن فازایی چه ماتريال زانستن جواکی بگشتی به زمان کردی تداین و ماموستین کوددنجی بگشتی کردی ددن بشکی پر مزنج درچوین زانگاه کوبانی هندر فاد دبستان دا جی خود دگرن و ام جبیر نکن پیمانگاه شهید زوزان هات دامزراندن اف پیمانگاه جی هم بشه و اختصاصی هبون یعنی تدا بیرکاری فیزیک کیمیک دهاتن داین و هم بشه و زانستن جواکی تدا دیروک اردینگاری زمان دهاتن داین اف درچو بگشتی هندر دبستان دانها جه خود دگرن و مامستاتیا خود کن و زمان کردجی درسان دادن لورا وک یعنی هرما کوبانی قد پرسکریک مدوی والده تننک و بگشتی دبستان ما بوی آوایی کنها تیم اشاندن بردوام بکه به زمان کردی و کادرین خواجی هنه و اتقانه ببیشم امکانیات دمی که ام کانبن هرم ندنجی به کادرین تدریسی داگرن هنه وی حالی دا پرسکریک قتل جمعتنه از گلکی سپاسی عتتکم شربان محمود هفسروک زانینگاه کوبانه جو کوبانه تو میوانه من بوی کیف خوش بوم به وی گوتو بیجه